Hewlêrê ye, eşîra Şêrawa. Ji 27 salan ve li welatê Belçîka dijî. Rewşa mala xwe bi şêweyê Efrînî çandiye, yek dar tê de çandiye ne tenê ev, lê belkî pirtir de. Xwe jî min hemî dor hewşê min hemî kir ras yanî êsme min çand ji ber ku ez gundê xwe Efrîna xwe ji bîra nekim û gundê min jî naskiriye bi hinara yanî gundê min Şadêrê naskiriye bi hinara min heta hinar jî çand. Her tiştê Efrînê, darê Efrînê min li baxçe de çandiye. Workshop van Syrisch-Kurdische Gerechten. Ruşan heeft samen met Ria van de Velde Ji demekê em hatine Belçîka de me Belçîkî re da stand rêxistinê Belçîkî, komeleyê Belçîkî re me hatin cema malê rabî me xwarineyê Kurdî çêkirin. Yani komelên din re dibe dewletên din re ê xerîba re navê kitabê Vreemde diqe navê kitabê rabî me xwarin çêkir sûret girtin sûretê xwarinê ê Kurdî. Ji ber xwarinê demekê zarokê min malbatê hevalê min Belçîkiya xwarin dixwar digot xwarineke pir xweş e. Rabî me kesî çi pirtûk bi zimanê Holandî û bi Fransî metbexa Kurdî dernexistiye. Me biryar da salê 2000 me got em ê pirtûkek Kurdî. Ev wêne jî hemî şînayî ye û ev cil ê jinê me herêma Efrînê ye û navê pirtûkê jî potikêke bêroşan yanê dibêje tawikê mêzeke cem roşanê. Spas ji bo re da piştgiriya. Di dawî de me behsa berhemeke.